Ji bernameya Rava Şeva Xweş bê temaşevanê hêja, em carek dî li pêşberî we ne. Hevpeymana civakî ya ku ji 134 xalan pêk tê, 12 Kanûna yekê de ji milê Rêveberiya Xweser ya Bakur Sûriyê ve hat erêkirin. Ev hevpeyman gelek xalê giring digire nav xwe û gelek civîn çêbûn, nîqaş û gotûbêj ser vê hevpeymanê çêbûn. Em dixwazin nîqaş û guhertinê ku çêbûne herî dawî jî ji bo meseleyê hilbijartinên belediyayê ku Nîsanê de tê payînkirin ku werin çêkirin û Komseriya Bilind ya Hilbijartina hat erêkirin û Dadgeha Parastina Hevpeymana Civakî jî hat erêkirin. Gelek xalên dî jî hatine erêkirin û nîqaş ser wê hê dewam dikin. Em bi du mêvanê xwe yê ku di bernameyê de tevlî bernameyê dibin em ê gotûbêj bikin. Mêvanekî me ser Skypeê niha ne hazir e peyre wê hazir bê. Birêz Xalid Beker Xalid Berkel Hevserokê Meclisa Zagonsaz ya Reqayê niha ne hazir e wê peyre tevlî bernameyê bê û li stûdyoyê birêz Bêrîvan Umer Cîgira Hevserokatiya Yekîtiya Şaredariya Kantona Cizîrê. Hûn bi xêr hatin birêz Bêrîvan. Niha hevpeymana civakî 134 xalan pêk tê û wek me anî ziman jî dozdehê kanûna yekê de ji milê Rêveberiya Xweser ve 2023 hat erêkirin. Niha desteya belediya berî niha jî kar û xebatê xwe da meşandin lê piştî hevpeymana civakî helbet guhertin çêbûn gorî hevpeymana civakî. Guhertinê bingehîn yê ku di desteya belediyê de çêbûn gorî hevpeymana civakî çi bûn? Niha ji xwe ji berî hazirkirina hevpeymana civakî haziriyek me çêdibû. Ji ber ku wek dizanim demek dirêj hazirî ji bo hevpeymana civakî dibe. Ji bo wê jî me jî bi pê re qanûnê xwe şaredariya yan jî sîstema nû ya şaredariya hazir dikir. Sîstema nû ya şaredariya rengê ku nû me pê hazir kiriye Ne qut ji tiştê berê ku me jiya çêbû di belediya de yanî ji 2015 hilbijartin hebû, 2018 hilbijartin hebû hetanî anha 2024 dîsa hilbijartin hebin ne qutin jê yanî hevdû temam dikin. Lê wek em karin bêjin ji nû ve pêşketinek nû yan jî em bêjin êdî wext em hinek guhertina çêkin. Yanî em bînin 2015 dema hilbijartinên şaredariya cara yekê çêbûn. Ji xwe şaredarî ji 2012 de hene heta berî ragihandina Rêveberiya Xweser di meha 12 de 2012 şaredarî çêbûn. Wek pêwistiyek gel li hev kom dibû li haretekê li cihekî bi xwe bi xwe xizmeta xwe dikir û ew de ew ew komîtê xizmetê bûn şaredarî. Piştre dî hilbijartinê 2015 çêbûn ser esasê meclisekî şaredariyê hat hilbijartin. Û cuda bû ji meclisê bajar û ew meclisaya jî li hemû şaredariyên bêjin wê demê Rojava zêdetir ji ber ku hîna hîn ev herêmê nû rizgar bûbûn rizgar nebûbûn ji bo wê jî di wan di wê derê de gelek em karin bêjin tecrûbak mezin me girt ser çawa di meclis di bajarekî dihebin Ji bo wê jî hetanî em bên 2018 dewam kir. Yanî erêniyê xwe jî hebûn, zehmetiyê xwe jî hebûn. Zehmetiyê yanî esasî çi bûn? Zehmetiyê me got em xibret kêm bû, nû bû, nû me dest pê kiribû. Ji bo wê jî zehmet bû em karibin wê em karin bên tewazunê navbera meclisê bajar de û meclisê şaredariyê de çê bikin. Ji bo jî 2018 em çûn hilbijartineke nû ew ê demê demê federalî hat ragihandin. Hilbijartinê şaredariyê 2018 êdî guhertinek cuda çêbû. Meclisek tenê hat hilbijartin ji bajar. Ji nava wî meclisî çend kes hatin diyarkirin wek hevserok û mekteba tenfîzî ya şaredariyê. Ew jî heta îro dewam dike û Cezîrê jî bi xwe mesela em bînin ser Cezîrê bû du kantona. Eynî tişt Furat, eynî tişt Efrîn bûn du kanton. Fe komîteyê şaredariyat kantona jî çêbûn û deste jî hebû. Vê heta îro dewam kir. Ez nabêjim yanî rengekî şaş bû yan jî gerek newlo ba. Ew pêwistî wê demê ew bû. Lê îro piştî ew qasa yanî em karin bêjin derfetê destê şaredariya xebret kom bû, guhertinek nû dest pê kir di eqda nû de. Peki Bêrîvan Ömer, birêz Bêrîvan, pêwistî çi bû îhtiyac çi bû ku guhertin çêbû yanî? Destpêkê em wê nas bikin. Îhtiyaca guhertinê yek jê şaredarî bi xwe saziyekî xizmetê dîrek bi gel girêdayî. Fe em bên di sîstema me nî heta îro roj heye em heta hilbijartina fermî bidin guherandin. Gelek yanî di ser komîteya belediye şaredariya hebû, tê desteya şaredariya heye. Ev tê wateya ku xizmet hinekî em karin bêjin giran bimiş. Ji ber ku ev hemû cih di şaredariyê de. Yanî aliyeta kar û xebatê giran dimeşiya. Piçekî giran dimeşiya. Ya din jî di milekî din de dema em behsa vî mijarî dikin niha em dibêjin şaredarî herêmî ne, xweser in, gerek ji bo gelê wê cihê golê kar bike. Wê demê gerek ew biryara xwe bistîne. Yanî di sîstema Gel xwe biryarê bide. Gel bi xwe biryara xwe bistîne. Çima mecbûr e yanî biryarek ji wan lazim be gerek komîta şaredariya bistîne yan jî deste bistîne. Ev nema di bi rengekî demokratî, di bi rengekî kesên mueyen yan jî kesek teyîn kiriye biryarê li ser kesî din distîne yê ku hatiye hilbijartin. Ji bo wê jî ev reng hinekî nehat. Yanî em karin bêjin gerek me derbas kira êdî. Xelas yanî tecrûba ke ji di milê têkiliya gel û şaredariyê çêbû, baş çêbû. Dî hat fêmkirin ku ev hacetekî gerek hebe li ser erdê û bi xwe bi xwe bibe bersiv ji gel re. Hewce nake ti kes di biryarayê bide. Bes ji bo mihtiyatê vê bistînin dîsa ne kesayet bin, di kesayet bin meselen hevserokê belediyê ew bibin êdî biryarê ser ger bistînin. Guhertina di vî milê çêbû meclisê şaredariyê çêbibe. Ji ber di 2018 heta 2024 meclisê şaredariyê tune bû. Mekteb tenfîzî hebû çend kes bûn. Di ê nû de him her du hevserok jî wê mubaşer ji ger bên hilbijartin. Ev jî em dibînin gavek gelekî baş ji ber ku yek zanibe van her du kesa hildibijêr ji bo bibin hevserokê vê şaredariyê. Ne meclisekî hildibijêr û ew meclis ji nav xwe de dua derdixe. Berê bi meclisê hatin hilbijartin niha ji milê gel ve hatin hilbijartin. Niha ji milê gel ve hatin hilbijartin wê wê xwe berpirsyar bibîne himberî gel. Ji ber ku xwezayiyek heye kê ez hilbijartime ez xwe himberî wî berpirsyar dibînim. Mecliskê ez hilbijartime ez xwe himberî wî berpirsyar dibînim. Ez karim bêjim ez perspektîfê wê pêk tînim. Dema gel min hilbijartibe ez ê kar bikim ji bo ku ez gel razî bikim, ji bo kesê min hilbijartiye yanî ez karibim perspektîfa wan pêk bînim. Fe di vê derê de di sîstema hilbijartinê di yekemîn de ev guhertin gelekî em bawer in yanî ji bo tecrûba me jî 2015 de hebin hebû wê bibe yanî bêtir bawerî navbera gel û şaredariyê de ava bike. Ya din guhertinên em karin bêjin mezinî ku di hundirê şaredariya çêbû êdî saziyek cuda li ser şaredariyê tune ye. Wê çawa bibe niha rengê çi heye deste heye komîte heye. Ev deste û komîte ji hortê radibin. Ev şaredariyê bajara bi xwe li hev kom dibin yekîtiyê çêdikin. Navê wê dibe yekîtiya meselen li kantonê yekîtiya şaredariyê Kantona Cezîrê. Kantona Cezîrê û Yekîtiya Şaredariyê Bakurrojhilatê Sûriyê. Yekîtiya Şaredariyê Cezîrê meselen 57 beledî ne yan 57 şaredarî ne tên gel hev hevserokê wan vê yekîtiyê çêdikin. Ji nava xwe ji nav wan hevseroka yanî 114 di dua ji nav xwe hildibijêrin wek hevserokê ew berdevkê yekîtiyê ew dibin berdevkê yekîtiyê û bi xwe jî hevserokê şaredariyê ne. Çima ev mijar pir israr li ser dibe? Ji ber ku bi xwe jî ji nav xwe diyar bikin êdî selahiyatê yekîtiyê jî ne zêde di tenfîzê de bin. Yanî zêdetir di mijarê tensîqê de bin, agahdariyê de bin. Mijarên hevbeş carna hinek şaredarî di şaredarî hene karê wan rê yan av wek mesela niha em bêjin Hesekê û Amûdê. Av ji Amûdê her Hesekê. Wê demê gerek cihetek hebe tensîqê navbera va her du şaredariya bike wê kî bike wê yekîtiyê bike van mijara. Feselahiyatê wê ji gelkî hatin hedidandin. Yani ev guhertin pêşiyê rê li pêşiya bîrokratiyetê jî hinekî digire san. Ekîd e. Yani ev yani mebesta yekemîn in ku rê li pêşiya bîrokratiyê bigire û em ji demokratiya Temsîlî gav bavêjin bi aliyê demokratiya mubaşir yan jî ya dîrekt. Rast rast. Niha di hevpeymana civakî de girêdayî belediyan hin guhertin çêbûn wek we jî anî ziman. Van guhertinê dema em daxin ser kar û xebatê belediyê van civînê çêbûn, komcivînê we çêbûn bi van guhertina çawa di asta belediyê de çawa cihê xwe girt? Niha hêdî hêdî cî digire yanî rastî wê nikare bi cî bigire heta ku kes neyê hilbijartin. Yekîtiya demkî çêbûye em bi nav dikin yanî çawa kesên ku berê deste û komîte kar dikirin me wek em koordinasyonekê çêkirin ji bo ku bibe dewsa yekîtiyê yanî çawa ji bo valatî nekeve heta hilbijartin çêbibe. Erkê me ye ku em tiştê heyî bigihînin serî ve ji bo wê derê ji bo wê jî wê ev yekîtî vê xebatê bişopîn heta hilbijartina yan jî ev kesên ku ana vî karî dikin. Hetanê ku hilbijartin çêbibin kesê nû bên ser erk ji bo vî karî bikin bi rengên hilbijartin. Di hundirê şaredariyê bi xwe de di hevpeymanan civakî de dibêje bi şaredarî bi rengekî xweser xwe rêxistin dikin. Ev gotin gelekî giring e ku êdî şaredarî nema dimîne desteyek ji desteyê rêvebiriya xweser. Dibe serbixwe yanî rêxistinekî em nabêjin yanî yanî jê qutkirî. Lê mutewazî pêr yanî çawa heyatê rêveberiya xweser hene di hundirê meclisê am de jî xwe digirin, ev jî meclisekî wê heye. Lê dîsa jî şaredarî temsîliya xwe di wir de dibîne. Ne wek ciyekî ku jê telîmat bigire ya perspektîf bigire, wek cihekî ku tensîq bike û kar bi hevdûr bide meşandin. Fe mutewazî ne bi hevdûr re di vê halê de. Di hundirê şaredariyê bi xwe divê gelek guhertin çêbibin. Guhertinên serekeyî ku di hundirê şaredariyê çêbe dê hinek selahiyatên zêdetir hatin dayîn ji şaredariyê re. Yani bere, mesela berê bêjin neqil daxilî, neqilê hundirê bajara girêdayî komîtê belediya bû. Feva na girêdayî şaredariyê çi çi mijarê di hundirê bajar digerek girêdayî şaredariyê hinek firekirin jî di wezîfê şaredariyê çêbûn. Yani wek em dizanin di fikrê me jî de di mefhûmê netewa demokratîk de yani heta gelek parasnama de Serok Apo ser vê mijarê gelekî nirxîn rêvebiriyê herêmî çiqas giring in bibin alternatîf ji bo sîstema netewdewlet yanî got çiqasî yanî vê muqarenê dike çiqasî rêvebiriyê herêmî bi hêz bibin ew qasî sîstema netewdewlet hildiweşe. Vêya nuqtakî gelekî muhim e ku me re ser terkîz bikin û em çiqasî wek şaredarî xurt bin tê wateya sîstema navendîbûn bêşkenandin. Di her heremek berpirsyarê xwe ye. Ji ber ku ew li wê derê jiyan dikin, dizanin çi pêwistiyê wan hene, dizanin çi ji bo jiyana wan baştir heye. Niha astengî li pêşiya vê vê sîstemê ku dixwazin rûn astengî çi ne? Hişmendiya ku beledî karê xwe ser dimeşêne çi hişmendî ye? Yanî hêza xwe ji ku dê digire yanî bi çi hişmendiyê bi çi zihniyetê bi çi felsefe îdeolojiyê were meşandin? Astengî ku li pêşiya we çi ne? Niha di demê çû de astengiyê li pêşiya me hebûn pir zêde astengî hebûn rastî hem di milê zihnî jî de hebûn hem di milê pratîk jî de ya wek derfet jî di şaredariya de hebû. Em nabêjin bi carekê re bi vê sîstema nû em ê her tiştê hel bikin yan jî her tişt wê carekê di veguhere tiştekî nû. Na bes gavek ber veguherandinê ji ber ku em vê ser vê sîstemê Bimeşin tê wateya ku em ji bo pêşerojê re ti guhertinan çênakin. Na ev guhertinên nû wê çêbibin, wê bibin bingeh ji bo pêşerojê xizmet baştir bê dayîn. Ji ber ku şaredarî deme ku em dibêjin bibe xweser hinkî di milê di milê îradê xwe de, di milê madî de ve çiqas derfetê wênî madî hebe û qas kare xizmetê bike yek jê. Ya din ku demê ku biryarê xwe bi xwe bide gel bêtir wê berê xwe bide şaredariyê. Ji ber wê wê de pirsgirêkî wî çareser bibin. Yanî fe gelek carî em dibînin pir rexne hene ku tiştê ku di hundirê şaredariyê dereng dimîne yan jî gerek hinek biryar ji Bakur Rojhilatê Sûriyê bê dayîn yan jî ji desteyê bê danîn. Em dixwazin wê hinekî rakin ji ortê. Pêwistî tune talema meclisek heye û hilbijartiye û em bawer in ku kesên di ciyekî de jiyan dikin bêtir mesleheta xwe zanin û kesên zanin in ma kesê ku li desteyê jî bi xwe jî eynî ji bajarekî yanî Kesê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ew jî ji bajarekî din e. Ew bi xwe karibû hevserokê belediyê yanî ew qasî zane û kar kar bimeşîn kar şaredariyê xwe di cî bigire. Wê demê yanî kesên ku vî karî bizanibin û sîstem hatî dayîn heta ku yekî nû bi ser karê şaredariya li cem wê her tişt nîvisandiye. Dikare jê hêdî hêdî fêr bibe û bizanibe û karê xwe jî baş bike. Dibe Mesela zihniyê di vê mijarê de diyar dibe ku em çi qasî bawer in ku gerek şaredarî xweser bin, gerek şaredarî civakî bin, gerek ji bo berjewendiyê gel li cem wan ser her tiştî re be. Fe dimîne ser kesayetê bi vê bawer ku ne sazêk xizmetê tenê ye ji ber ku di demê dewletê de taybet yê ku li Sûrî jiyan dike vê rastiyê dizane şaredarî tenê sazêk xizmetê bû xizmetin taybet jî yanî me paqijî Av hetan av jî demê dawî de cem dewletê hat girêdan bi navendê. Fe her tişt girêdayî navendê bû. Ew saziya ku paqijî jî dikir dîsa hemû perspektîfê xwe ji navendê digirt. Fe ne ji bo xizmeta gel bû yan jî ne ji bo ku bibe bersivê gel di wê bajarî de. Fe dema em dibêjin ku na em vê navendîbûnê hinekî rakin, em ji kok dirakin ne hinekî yanî rakin. Çima bawerî tune ku şaredarî bi xwe bi xwe karibe karê xwe bike û di vê demê ez dikarim bêjim hêdî ev tişt pêk tê yanî ji ber ku ji demê hevpeymana civakî musadaqa bû me dest bi gavê wilo kir êdî şaredarî bi xwe bi xwe karê xwe dike yanî. Beledî yanî şaredariyên desteya belediya wan giştî jî Îmkan derfetê destê we de çiqa têrê dikin hûn van kara bikin. Ez nabêjim bi guhertina nû re mirov nikare bêje heme guhertin çêbû heme her tiştê yekser çêbê. Elbet zehmetî wê hebin. Derfet û îmkanî destê we de têrê dikin ku hûn van projeyê xwe pêk bînin. Yek ev. Yek jî beledî kar û xebat pir dike bes gazindê gel zehf. Sedemê van çi ne? Hem derfetê destê we de, imkanê destê we de kar û xebat tê kirin lê gazind pir in. Ev jî girêdayî çi? Yanî em warê xizmetê şaredariya binirxînin rastî mijarekî gelekî kûr û dirêj e. Niha derfetê girêdayî şaredariyê pir pir kêm e. Yanî şaredarî di cîhanê de di welatê ku şaredarî berpirsyar û xizmetek baş dike hinekî jî di milên din jî xurt e. Yanî em çawa karin bêjin di milê taybet cîbayê yan jî pere girtin ji xelkê di vî milî jî di xurt e yan jî pir zêde digirî yanî. Fe şaredariya me bi vê riyê neçûbûn hinekî yanî çawa meselen cîbayê zêde nenfeal bû, muxalefat nenfeal in, ino hinekî rewş nealîkar bû. Derfetê madî ji bo rêvebiriya xwe ser em bêjin salê din pir baş dihatin yanî li gorî xizmetek baş dihat kirin yan bînin 2022 û 2023 pir cih proje tê çêbûn yanî behsa 2023 bikin 400 û teqrîben 400 proje li herêma Cezîrê tenê pêk hat. Tê wateyê xizmetekî gelekî mezin hat kirin. Bes meselen hinek tişt hene ku nabin alîkar wek em ana bêjin rewşa gomê têkevêne 24 pir zehmet e. Yanî em tên beramberî zehmetiyek mezin di vê salê de tiştê ku me deh sal ava dikir di milê avê de bi êrîşekê hemû tişt vegeriya nuqtayekê. Bandorê wê êrîşa jî hebû helbet. Bandorê wê hebû û di milê yanî di bawerên di demê pêş de ku şaredarî ber bi belkî min berî hinekî got hinek erkên nû wê bên dayîn ji şaredariyê de. Niha te te destnîşan kir belkî ew xalekî cuda ye êrîşên ku bûyîn Pirsa ên bersivê xwe ji bîra neke. Pir êrîşên ku bûyîn çiqas bandora xwe kirin, çiqas beledî li gorî wan êrîşê heyî karî alternatîf ava bike û bandora wê çû. Rastî bandorek mezin li me kir. Yanî şaredarî ji demê ku ava bûn heta roja îro pir gav avêtin, taybet di milê avê de. Yanî ez bînim belkî di Hesekê di pirsgirêkek menî bingehîn heye ya ku projeyê mezin jê re lazim e bes meselen bajarê din hema bêj pirsgirêkê avê li nemabûn. Em bên Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê heta em bigê aliyê Dêrik wan pirsgirêkê me avê nemabûn. Ji ber ku yanî di milê her tiştê pêwist me me sal bi sal pêk anîbû. Projeyê me ji bo ku vê salê vê derê çareser bibe, vê derê çareser bibe pêk hatibûn. Bes di vê salê de di dawiya 2023 de bi wan êrîşa em deh sala bi dawî divegeriyan. Yanî tiştê ku me xizmet kiribû ji bo ku her der çareser bibe û ava wan hebe, êdî em vegeriyan nuqtekê ku em ji gerek ji pêşî dest pê bikin. Çima? Ji ber ku av taybet di herêma Cezîrê de li ser kehreba giştî bû. Yanî me kehreba giştî pê mihetatê avê û bîrê avê û her der me vê dixist. Fe di carekê di kehrebe nema. Fe tê wateya çi? Ev hemû bîr nema tên şixulandin, ev hemû mihetat nema tên şixulandin. Niha di êrîşê meha diha yê meha yazda de yanî em karin bêjin hinekî êrîşa yekê hişt beledî gavin bavêjin di hinek mila de êrîş hinek hazerî kirin bes kesekî bawer nedikir ew qasa hova nebin êrîş yanî cihekî xizmetê nehêle yanî tu çiqasî li dijmin dinere belkî carna em nafikirin ew qasî dijminekî hovane li beramberî me heta me bi çavê xwe dît yanî û tiştê jiyanî ye gel hemû bide erdê di bin sebebên cuda cuda. Fe di vê di vê nuqtê de şaredariya mesela ciyê mezin wek Qamişlo wek em bêjim heta Sefanî ya ku dêrê ku Girkê Legê û Çel Axa û heta Tirbespî û Qamişlo texzî hinek ji Qamişlo texziye dike jeneratorê mezin danîn. Ecele alternatîf hat dayîn. Ez bêjim mesela ev pirsgirêk çareser bû bes meselen 400 gund hene li aliyê Cezîrê Bîrê wan hene. Ew bîr giş li ser kehrebeya giştî bi vê dihatin vêxistin û xelkê ava xwe dibir. Niha kehrebe nema ser wan. Me çi bikin em dikarin gelo di rewşekî wilo zehmet em têr derbas dibin em 400 jeneratorî deynin. Yan jî ew tişt bêjin tiştekî mantiqî ye yan jî baş e ji bo xwezayê ji bo hawirdorê. Gelek gelek yanî em bêjin derdora vê mijarê heye yanî pirs hene em ê çawa vê pêk bînin. Hem yekemîn yek em Demê niha de çiqas we ev pirsgirêk serê sedê çiqas we hel kiriye çareser kiriye? Em bi aliyê çi didirin enerjiya rojê. Yanî bîrê biçûk ji wan re pir teklîfe ne lazim got dikaribe ji wan re enerjiya rojê deyne. Bes pir belav in yanî li her derê hene. Gav bi gav li van ciya Ev mişkile wilo hel dibe ku em yan taqa şimsiyê deynin yan jî em jenerator deynin, muwelde deynin. Em nikarin bêjin me hel kirî hemû. Hîna zêdeyî gunda bê avin yanî. Li ser jeneratorê kesekî yan jî avê ji xwe ji derekê tînin. Lê em bi plan in ku em hêdî hêdî van hemû bajara ew gund ava wan bi vê riyê çareser bikin. Ji ber êdî di bi rengekî domdar. Yanî dema êrîş bibe nebe karibe qut bi qut nebe êdî enerjiya rojeyê nizanim got yanî Tirkî biçe bîr bîr jî lêxe ew ya tiştekî cuda ye û muteweqe jê. Lê herî kêm me alternatîfek danî bi domdar be. Ê niha bi vî rengî em dişixulin. Li gelek ciya hêdî hêdî gav bi gav ev pirsgirêk tê helkirin. Em vekirin ser hevpeymana civakî û niha amadekariyê we ji bo hilbijartina tê payînkirin ku li meha Nîsanê hilbijartin çêbin. Komseriya Bilind jî hilbijartinan û Dadgeha Parastina Hevpeymana Civakî jî hatiye erêkirin. Hezirî û amadekariya ji bo hilbijartina çi ne? Di vê rewş û şert û mercên heyî de mumkin e hilbijartin çêbin? Yanî em hêvîn wê çêbin. Yanî ez nikarim tiştekî ekîd bêjim. Ya cem me ya ya ji me tê xwestin em hazirî bikin. Ya ji me tê xwestin ku em hêviyê me ji bo ku çêbibin tu carî paş dive negerin. Yanî çi rewş bi Jiyana gelî li vê derê gerek bi rengê mefhûmê ku em pê bawer biçe. Yanî em dikarin riyên herî hesan bi kar bînin, teyîna ta çê bikin, her kes vê wek saziyekî saziyekî normal kar bimeşe. Lê hedefê me ne ew e, fikrê me ne ew e. Fikrê me di ku gerek kes ji gel bên hilbijartin. Mijarekî gelekî muhim e. Em vê girê didin. Bi mefhûmê me nî sereke yê demokrasiyê yanî mefhûmê ekolojiya civakî ya ku rêvebirina civakê dibe sedema şiklê rêvebirina civakê dibe sedema çareserkirina pirsgirêkê civakê. Yanî sîstemên navendî pirsgirêka bi xwe derdixin çi pirsgirêk çi pirsgirêkê hawirdorê be çi pirsgirêkê demokrasiyê be hemû pirsgirêk ji wê de derdikevin û rêvebiriya herêmî dibe sedem ku gelek pirsgirêka çareser bikin. Ji bo wê jî haziriyê me yî niha dibe yek jê me wek qanûna xwe ya şaredariya me nîvisand me bi hemû şaredariya parve kir, bi hemû meclisa parve kir, narînê wan girtin. Ev hazirî hîna ji 2022 diçêbû. Dawiya 2022 konferansê şaredariya çêbû. Di wî konferansî de me ji xwe her kesê şaredariyê Bakur Rojhilatê Sûriyê kom bûbûn. Ji saziyê cuda jî kom bûbûn. Tê di pîvanên sereke ji bo şaredariya wê çawa bi çi rengî bimeşin hatin hatin nîqaşkirin û hatin erêkirin. Encamê wê konferansê hezirî li ser vê qanûnê çêbû yan jî em karin ana jêr bêjin reşnîvisa qanûnê ji ber ku hîna musadeqe nebûyî ji meclisê am ya meclisê gelan. Ji bo wê jî me rengek şiklekî dawî dayê wek kesên ku şaredariyê de kar dikin ser Amadekarî wê ji bo hilbijartina temam bûne yanî mirov dikare bijî. Wek di milê sîstem û ew jî li anha li Meclisa Gelan ji bo erêkirina dawî bide. Dibe ku Meclisa Gelan nava hevpeymana civakî de çend xal gotin. Me ew xalana pêk anîn yanî ser qanûna xwe. Yanî xalên esasî dibêje fe ew xal me kir sîstemek hundirê şaredariyê de. Fe bi wî rengî me da pêşkêşî bêjin Meclisê Gelan kir. Ew jî demek jêr divê ji bo nîqaş û erêkirinê. Yanî haziriyekî ji bo hilbijartina wek şaredarî em hazir in. Di netîceyê de şaredarî hîn sîstemek wan heye û ser wê dimeşin û pirsgirêk tê tune ye. Lê ji bo baştir bibe em vî karî dikin. Niha ji bo haziriyê hilbijartina wek te got niha Komeseriya Bilind ya Hilbijartina ya Mufewediya Întîxabata dest bi karê xwe bike. Musadeqe li ser bo wê dest bi karê xwe bike. Êdî wek şaredarî çi me tê xwestin? Ê me em kesên ku bê hilbijartin em bikaribin di milê perwerdehiyê, di milê alîkariyê, di milê danasîna sîstemê e. Bes wek din dibe ne karê şaredariyê yanî zêdetirî karê ku komeseriya bilind yan jî meclisa gelan hilbijartina wê ser çi esasî çêbike? Ser esasê partiya ye, ser esasê kesayeta ye bi çi rengî wê çêbike? Ew dibe rola wan ku hazirî bikin ji bo vê mijarê. Yanî di bunya bi destên belediyê de ev hemû nîqaşê wê, reşnivîsa wê yan tewriya wê hatiye nîqaşkirin yanî. Tewriya. Gotûbêja wê yanî gotûbêja guhertina ku çêbê. Nîqaşê çêbûne wê çêbûne tamam bûne yanî. Ji bo hilbijartinê yan ji bo kar bi giştî? Ji bo vê guhertina ku çêbê amadekarî û haziriyê wê. Mezin hilbijartinê. Rast rast ev ya ev ya demek dirêj rê xwar yanî demek dirêj ji demê konferans heta roja îro jî nîqaşat dewam in. Ji ber ku me nedixwest em tiştekî deynin hîna nerîna hineka heye dibe ku tê de du dilî be baş nehatibe fêmkirin fe bi her kesî dihat xwendin gelek nerîn dihatin piştir lê veger çêdibûn ji ber ku carekê tê nivîsandin lê netîceyê de jî gerek yanî lê veger çêbibin dibe carna hinek nakokî nefsa mijarê derdikeve gelek tedîlat li gorî nerînên ji belediya hatin ji kesên ku mekteb tenfîziyê belediya heta ji hemû endamê belediyê jî hat xwendin. Piştre wê biçin meclisê gelan ew meclisê gelan erê bike ser ew ê demê gava di dua dest pê dike ku em vê sîstemê bi gel re bidin xwendin. Ji ber ku gelek tişt tê de hene mafê gel in. Yanî niha hinek cara me mafê xwe. Divê bi gel re jî were nîqaşkirin, civînê vekirî. Divê bi gel jî bê nîqaşkirin û bê nasîn ku wê çawa mafê xwe biparêzin di riya vê qanûnê re. Ji ber ku hedefê me yê esasî berjewendiyê gel di vê qanûnê de bê parastin. Ji bo wê jî di û ji xwe sîstema kar jî bi rengekî sels yan jî em bêjin merin nerm bê meşandin. Ve di di vê qanûnê de em dixwazin bi hemû komîn û meclis re bê xwendin. Ji bo meselen me bendek nivîsandî. Me gotiye ku hevserokekî şaredariyê we hilbijart. Dibe ku nû bû we hilbijart we dî baş e. Salek derbas bû ti kar ji wer nekir. Yan jî berjewendiyê xwe kesayetî pêk anî. Mekanîzma guhertinê, aliyeta guhertinê heye. Aliyeta guhertinê çi? Hûn 35 sediyê ku berê we dengê xwe daye hûn çin serî li mifodiyê didin dibêjin em vayê ji wer tînin em em dixwazin hûn îstifta çêkin. Hemû gel qebûl dikin hilbijartinek nû yan na. Ve ku netîca îstiftayê yan referandum erê derkeve mecbûr e komeseriya bilind ya hilbijartinê biçe hilbijartineke nû ji bo hevserokê belediya. Taban ez vê dibêjim hîna reşnîvis e. Di bigo meclisê am hinek guhertina te çêke. Lê di netîceyê de jî em hemû tişt nivîsî ji bo ku em yanî ev rexnê îro dibin em derbas bikin. Çareser bikin. Em çareser bikin yani. Pêroz Bêrîvan niha em hinek li ser meselê hevpeymana civakî nîqaş dikin ser kar û xebatê û amadekariya ji bo hilbijartina. Lê rewşekî dî heye her roj êrîş tê kirin ser Bakurja Sûriyê ev êrîş nesekîne bê navber. Her demekî dema guhertin çêdibe em bêjin hevpeymana civakî hat erêkirin û kongra Mesedê hat damezrandin û gelek civîn çêbûn, konferans çêbûn, nîqaş têne kirin ji bo sîstema rêveberiya xweser. Rastî van guhertinê ku çêbûn êrîşê ku têne kirin. Hedefê va êrîşa çi ye? Û çime binesaziya herêmê hedef girtin û heta roja îro jî bê navber dewam dikin. Hedefê va êrîşa çi ne? Yanî hedefê êrîşê heyî ji xwe di demê wilo em karin bêjin ku em ber guhertinek nû diçin heta demê dagirkiriya Efrînê jî di wê demê jî dît hilbijartin hebûn û ji bo sîstema federaliyê bû. Yanî em karin bê hedefê dewleta Tirk ji vê ku istiqrarek li herêmê çênebe, pêşketinek di milê pêkanîna fikrê me çênebe. Yanî fikrekî ku nû çêdibe dijberî fikrê ew pê kar dikin û pê ban dikin. Fe vê fikir mumkin e xeteriyê li ser her kesî çêbike. Sîstemê navendî pir tirsekî wan heye ku sîstemekî alternatîf ser erdê pêk bê û qebûl bibe û baş be. Ji ber ew tê wateya gelek gel hene wê bi xwe jî vê sîstemê bixwazin. Ji ber ku di bin destê desthilatdara de jiyan nema dibe. Ji ber wê jî heta ev sîstem pir kevin bûn yanî pir gel nema wan qebûl dike kesek navendî bû biryarê xwe bide her kes xwedî Çareserî xwe nîne ev sîstemê heyî Çareserî xwe nanî pirsgirêk zêdetir kirin yanî. Ji bo wê jî ku sîstemek ku li Rojava yanî niha nimûne ye her kes li cîhanê bala xwe dide ser vê sîstemê tiştê ku em pê ban dikin pir xweş in gelo kam pratîk bikin wê çawa be yan jî em ê çiqas karin dewam bikin fe çiqasî em demdirêj dewam dikin yan jî em guhertinên nû çêdikin yan jî em dixwazin tiştekî pêş bixin hîna baştir ji yê berê yan bêjin aktîftir ji yê berê tirsekî hey ku ev rastî bûyî rastiyek êdî her kes bêje em karin vê sîstemê cem xwe jî pêk bînin em dikarin bi rengekî demokrasî jiyan bikin azadiya jin hebe pîvanên ekolojî bên parastin ve di vî milî de metirsiya ku li heya din jî ji xwe êrîşê binesaziyê nerîna min de hedefê esasî ku kes li vê derê jiyan neke yan jî nemînin koçber bibin Dextek mezin li wan bibe hemberî rêveberiya xwe ser di pirsgirêk derkevin. Di hemû aliya de ez ê çawa van kesa ji vê derê rak biçin yanî dibigo belkî bi rengekî hemû kes derbas bim qebûl nebû yan jî hesabatên cuda hebûn ev ê ez naxwazim têkevim vê nîqaşê de lê di netîceyê de tiştê hat xuyakirin ku hedefê sereke gelê ku li vê derê jiyan dike. Jiyana wan di zehmetiyê de be, ji cihê xwe derkevin, nikaribin li vê derê bimînin û ji xwe ku kesek li vê derê jiyan neke sîstem jî ne baş pêk bê. Lê tiştê xweş yanî belkî êrîş tiştekî nexweş in lê yanî helwestê gel gelekî baş bû. Yanî em bînin beramberî saleyekê şoreşê hetanî roja îro gelek guhertin çêbûye. Êdî êrîş bûye Tişkê her kes bawer e ku dijmin û li kêleka min û êrîş bike. Û ev jî cê min e, heqê min e, mafê min e. Nayê ez ne, ez nikarim li gorî wî tev bigerim. Birêz Bêrîvan niha wek got armancê van êrîşa koçberkirina gel e, kes vir de nemînî. Ne bê ne yanî dema milet bê av mînî, bê qût mînî, bê ceyran mînî, debara wî ya jiyanê û xeterî ser hebê heta saziya hedef digirê, êrîşên ku dike ser saziya, saziya gaziya hedef girt, gaziyê ku li hemberî DAIŞ'ê şer kirin ew jî hedef girtin. Yanî kesê ku pêşiya wî bisekine yan jî bêje vê de êrîş neke yan vî vê neke nîne. Yanî her tişt bo wê mubah e sankî. Dengê siyasî ne tewazinatê siyasî ne. Hûn wek yanî êrîşên binesazî û cihên mirovî meselê depoyên genimin meselê avê sûcên dij mirovî ne yanî navnetewî de ev tişt tê ew kirin, tê qebûlkirin û lazim e êrîş newê kirin li ser wan. Hûn wek saziya belediyê yanî wek desteya belediyê niha her kes kar dike ji bona van êrîşa bisekinîn yan jî dadgeha dewleta Tirkiya dagirker dadgehê navnetewî de were mehkemekirin di milê diplomasî û siyasî ew de. Milê xebatê we wek desteya belediya hewldanê we çêbûne meselen van întîhakatê ku çêdibin van binpêkirinê ku çêdibin bi were nîqaşkirin yan belgekirin yan jî radestî wan kirin ku li hemberî van êrîşa bisekin yan jî dadgeha dadgehkirina Tirkiye were kirin. Yanî ji bo validirxistina êrîşa rastî şaredarî karekî mezin kirina rîna me de tenê helwestê wê ji bo xizmet nesekine ji bo kesî ji bo kesek bê av nemîne tu kes bê xizmet nemîne ya herî mezin bû ji bo ku karibe van êrîşa vala derbixe. Lê helwestê me nî di milê Diplomasî de siyasî de niha tiştên ku zirar girtin di vê merhela çûyî de me hemû belge kirin û bi cihê pêwist re parve kirin. Yanî çiqas em ê zehmetiyê bibînin, yanî ne wek şaredarî me zehmetiyê bibînin, wek gel wê çiqas zehmetiyê bibînin. Dema ez dibêjim şaredarî zehmetiyê bînînî, ew gel bê av dimîne, şaredarî dibîne erkê xwe av bigihîne wan. Ve ji bo wê jî di wir de pirsgirêk derdikeve. Yanî em behsa Hesekê dikin milyonek kes bê av û ter di kesên ji Efrîn hat kesên ji Serêkaniyê hatin Hesekê ew jî bê av dimînin. Em tên bajarê ku wê demê pirsgirêk lê tune û pirsgirêkek dû ji bo avê derdixin. Fev dibe barekî wek erkekî berpirsyartiyê ku ez ê çawa ji ve her kesar avê peyda bikim. Kes bê av nemîne, bê sût nemîne, bê nan nemîne wek rêveberiya xweser bi giştî yanî ev erkê min e. Lê çi bû û çi zehmetî derketin hemû hatin tewsîqkirin û bi cihê pêwist re hatin parvekirin. Lê gelo wê bibin sedemê ji bo çareseriyê yan jî gelo kesek nizane ku cihê hatin hedefkirin çi bû. Yanî raya giştî dewletên heyî ne diyar Gelek şanda hatin lê meyzandin. Xwe jî dîtin. Gelek şanda hatin lê meyzandin ez barim. Serdana wan cihar kirin. Û ji bo cîhanê jî yanî êdî ragihandin pir pêşketî. Yanî her tişt di eynî deqê de dihat belgekirin. Ev cihê avê, ev cihê kehrebeyî, ev cihê firine, ev cihê yanî ev ev cihê gaziyayê, ev yanî meşfeyê yanî di netîceyê de her tişt diyar bû. Yanî hinekî dualîtî heye di kêlek me de yanî carna min dibêjin mesela Xeza heye Xeza jî êrîş li ser wê dibin em giş pê re muteatif in kesayet kesên sivîl gerek dijî êrîşa neyên yê sûcê şer tune bin ew qasî deng li cîhanê derdikeve û her kes dagirkeriya Tirk gor tê xuyakirin ku sûdê ji rewşa heyî digirê. Êrîşên Neqeba Îsraîl û Hemasê de wek ku ji cîhanê re bêjê êrîşên min hemberî Rêveberiyan hemberî Bakurja Sûriye ew jî wek mubah yanî tehdîdek e. Hiceta gerekçe gelek in ew in. Dengê siyasî ji bo ku biparêzê êrîşekî wilo ji tê kirin. Ev girêdayî wê ye ji ez banim. Di nerîna min de yanî tiştek wilo dewleta Tirk ne bi hacet ku bi kar bîne. Berî wê jî êrîş dikir, wê piştî wê jî êrîş bike û her nasekine. Hicetê wê nî û hedefê wê ji bo hebûnek keya bêjin hebûnek Niha em nikarin bêjin Kurdistan jî hebûnek rêvebiriya xwe ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hemû pêkhateyê wê li kêlek wê. Nayê qebûlkirin. Yanî Hemas be xeyrî Hemas be kî bi wê hicetekê ji xwe re peyda bike û ne hicet e ev yanî yanî ne hiceteke ku kesek pê qebûl bike yan jî ez wê bandor bike li ser kesayetên di ku ji bo ku Tirkiye êrîşî Bakur Rojhilatê Sûriyê dike êrîşî xwe bi sekinandin. Sa piştî Xeza hemû elam û her kes bala xwe da Xeza. Valatiyek di vir jî derket ku êdî çi dike li vê derê jî kes nema dide diyarkirin ji bo raya giştî çiqasî zehmetî çêdibin li vê herêmê. Ji bo wê jî yanî sûd girt ji vê ji vê demê bi vî rengî ku kesek bala xwe nade ku derxe û çiqas sûcê şer li vê derê pêk tên bi rengekî êrîş kir û Hesabatê siyasî bazarî hene neqeba de çavgirtinek heye. Herî dawî jî li herêma Şehbayê UNICEF yanî saziyên mirovîn ew jî girêdayî hikûmeta Şamê wan e. Hem taxên Helebê, Şêx Mesûd û Eşrefiyê wan hem meselê sûtemenî ser we hat qutkirin û kelûpelên derbasî wir dibin meselê derman. Şehba jî miletên Şehbayê ev zêdeyî şeş sala ye yê ku bi darê zorê piştî dagirkirina Efrînê koçberî wê dê bûye. Li wê dê jî debarê jiyanê li pêşiyê tê negirtin. Meselê sûtemenî derbas nabe ku derbas jî bê gelek baca zêde digirin. Herê dawî jî ji ser kampa û ser Şehbayê av qut kirine. Yanî hem milekî ve êrîşên dagirkerî hûn girêdana wê ji rewşa heyî ve hûn çawa dinirxînin? Yanî kesên ku li Şehba mane û kesên ku li wê derê berxwedan bi çend sal dikin ji 2018 heta roja îro her hêviya wan ku li cihê xwe vegerin, li welatê xwe vegerin, malek wan li wir e, cihekî wan li wir e. Naxwazin pişt re dûr bikevin, belav bibin ji ber ku cihekî wan û heqekî wan ê xwezayî ku gerek lê vegerin. Di nerîna min de ev hemû êrîş ji bo ku kesên ku li wê derê yani nikaribin dewam bikin, nikaribin bimînin, êdî bikin rastiyek dagirkiriya Efrînê, rastiyek ku her kes gerek qebûl bike. Ji bo wê jî em çiqas karibin zext bikin li ser van kesayeta ku ji wê derê derkevin yan biçin, ji ber ku em tiştekî ku me ne meşrû yan jî nabe em bikin nayê qebûlkirin ne rewa ye, ne mafekê rewa yê kesekî, mafê kesayetê li wir yê gerek vegerin cihê xwe. Ji bo wê jî di hemû riya di êrîşî wan dikin yanî zehmetiyê jiyanê li wir nebesin ku hîn di kampa jiyan dikin di rewşê sermê de di rewşê germê de çi rewşê zehmet de be li cihê xwe jiyan dikin ji hêviya ku welatê xwe vegerin ve ez çiqasî ser wan karibim teng bikim ku vanan dev ji vê derê berdin êdê êdê zê mafê kesî ku xwedî li bajarê xwe derkeve li cihê xwe derkeve nemînin ez ê ji xwe rewa bikim tiştê ku min kir yan jî dagirkiriya min kiriye. Ve ji bo wê jî yanî yekbûyînek jî di nava rejîma Sûriyê û Tirkiyê de di vî di vî mijarî de derdikeve. Ve pir dexit bi hemû aliya de li ser Şehbayê dibe ji ber ku kesên heyî jî bikaribin dev jê berdin ji ber yani nemînin kes. Niha bi êrîşên dagirkeriya Tirk ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî şanên DAIŞ dikevine tevgerê. Zaten DAIŞ dibe ku wek hêza xwe ya leşkerî di Baxosê de tune bû lê bes şanê wê veşartî hene. Kampên heyî ew jî wek mayînên her demê biteqin xeteriyê ku teşkîl dike. Her kes zaten ser vê diaxive lê bes kes ser erdê tiştekî ser erdê nake. Kes van welatiyê xwe nakişênî. Heta xeteriya van kampa jî xeteriya DAIŞ jî baş nakeve rojevê. Dikeve rojevê tenê gotin dimînî. Herî dawî jî êrîş ser navendên Mesedê bû. Evan hedefê va êrîşa çi ye? Êrîşê ku tê kirin ne tenê çekdarî ye. Madê hişber hene, meselê her tiştên xirab ku çanda civakê, hebûna civakê, hevgirtina civakê hedef bigirê. Hûn va êrîşa û girêdanê wê êrîşa dagirkerê Tirk ve hûn çawa digirin dest? Yanî tiştê ku dibe di her demê de ji xwe me me dît demekê di hepsa Sînaha de, di vê derê de êrîşê dawî de çawa hinek cihê ku girtiyên DAIŞ'ê tê de hedef hatin girtin. Ku rastiyekê diyar bike rastiya girêdana kesayetê ku hîna li vê derê bermahiyê şanê DAIŞ'ê, bermahiyê DAIŞ'ê ku mane di vir de Tirkî bikaribe wan azad bike, bikaribe wan vegerîne. Netîceyê de hetanî ku demê dest pê kirin hetanî îro gelek ispat hebûn ku dewleta Tirk alîkariyê van cemaeta dike, alîkariyê DAIŞ kir ji bo ku derbasî Kobanê bibe, alîkariya DAIŞ kir ku ji bo derbasî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bibe. Ve di vê de demê tîne beramberî hev dibîne ji her di rewşê de ku êrîşek çêbibe di heman demê de. Şaneyê DAIŞ dîsa vedigerin. Ve çiqasî bi hev girêdayîne, çiqasî ku dewleta Tirk hinek cara êrîşê zêde bike ji bo ku derfetekî bide wan dîsa vegerin cihê xwe, dîsa vegerin kiryarê xwe nîn ku hovane bi serê her kesî ditanîn. Ve divê divê derî ev derdikeve. Ya din jî yanî çiqas êrîş li ser hevgirtina civakê çêbibin yanî çiqas ji hev bikevin, çiqas Madê hişbir çiqas e em dikarin bêjin ajan tê bikevin nava civakê de tê wateya ku ez wê civakê ji adat ji çanda wê dûr bixim. Fe demê ez wê ji çanda wê dûr bixim him êrîşên cuda cuda çê bibe yanî êdî wê parastina çi bike yanî ku çand dihêli mirov parastina welatê xwe bike, parastina hebûna xwe bike. Te got van tişta wî jî jê bibim ez ê civakekê zeyîf derxim ku nikaribe hebûna xwe jî biparêze. Ji bo wê jî bi hemû rengî êrîş li dijî herêmê çêdibin. Em dibînin dem dem ajan derdikevin, dem dem madê hişbir li gelek ciya derdikevin, dem dem hinek tiştên nû dikevin nava civakê ku ne ji çanda civaka vê derê bû. Ve va hemû dibin sedemê ku em bikaribin çiqasî hevgirtina vê civakê em karin bêjin têxin bêjin jê sûd bigirin. Em çiqas karibin vê hevgirtinê bişkînin, em ê çiqas karibin seytereyê li ser bikin, tehekumê pê bikin. Heta gelek carî em dibînin nava Kurd û Ereb de çawa hinek bajara çêdibe fitne çêbibe yan jî li hev xistin çêbibe ji bo ku em sûdê bigirin ji xîlafetê heyî. Heta di dêrê de tiştê ku demê dawî çêbûn. Vana hemû dibin girêdayî ku em çiqasî di hundirê wê de rehetiyekê çêbikin yan jî pirsgirêk derxin em ê sûc viyan pirsgirêka bigirin ku em karibin zêdetir êrîşê xwe xurt bikin em bikaribin bi sedemê cuda cuda derbasî bibin nava vê civakê. Vana hemû jî kiryarên ku rastî jî girêdayî dagirkeriya dewleta Tirk. Êrîşên îro çêbûn li ser Hêzên Sotoro yên parastinê ew jî parastinê ne. Wek çawa berî niha li ser me got navenda gaziya li ser bendin ewlekariyê ewlekariya hundirîn îro ji ser hêzên Sotoro ew jî parastinê ne. Êrîşê bûn. Armancê va êrîşa çi ne? Ya dî jî em ber û meha adarê tên. Meha adarê helbet mehekî dagirtiye. Çalakî heştê adarê em bijîn Newroz e. Dibe hedefê va êrîşa tirsandina gel e yan wek ku li pêşiya rabûna gel pêngava hemla azadiya serokatî jî di rojevê de ye. Hedefê va êrîşa di vê demê de û girêdana wê bi mesela mehên pêşiya me de û çalakiyê ku were kirin û çawa heve girêdin. Yanî êdî êrîş cuda nakin kesayeteke ji hevdû. Ti kesî nema ji hevdû cuda dike. Ti Bakur Rojhilatê Sûriyê jiyan dike. Ti di karim bêjin tu di vê derê jiyan dike. Tenê bûyî tu li vê derê jiyan bike mumkin e tu bibe hedefê dewleta Tirk. Ji ber ku ne armancek tune ji hedefgirtina yekî yan yekî yan jî ez hecet deynim. Hecet deynim ev kes li vê derê kar dikir, ev kes bi vêr kar dikir, bi vêr kar nedikir, ev kes Kurd e, ev kes Ereb e. Dî her kes bûye hedefê dewleta Tirk yanî sûdê jê bigire ku pirsgirêkekê çêke ev kes dûrî rêveberiya xwe ser bikevin, dûrî kar bikevin, dûrî xebatê bikevin. Di netîceyê de tiştê her diçe em dibînin ku pirsgirêk neyê ku rêveberiya xwe ser kar bikin. Pirsgirêkê ku li vê derê jiyan dike. Pirsgirêka dewleta Tirk ne bi gelê ku li vê derê jiyan dike. Demê ku em vê dibînin û demê ji xwe niha em ber bi mehekê diçin him Xemgîniyê xwe jî hene û him xweşiyê xwe jî hene. Yanî adar ji bo me gelekî cuda ye. Yanî ji rojayekê hetanî roja dawî him rojên şahiyên gelekî xweş tê de hene, him jî rojên gelekî bêş tê de ne. Çi em bên navbera bi destpêka heştê adarê û em zanin niha di herêmê de ji aliyê rêxistina jin hezerî gelekî xweş çêdibe ji bo heştê adarê ji ber ku gelekî bi wateyê ji bo me şoreşa jin û ev roj Taybet pir yanî ev jî dibe sedemeke ku çawa ev şoreşa ku di milê azadiya jin ew qasa gav avêtin bê hedefgirtin yan jî girêdayî wê kesayetên jinî ku demê dawî jî dihatin hedefgirtin. Feveyeş dibe pirs yan jî em bêjin hedefekî ji hedefê dewleta Tirk him jî Newroz heye em dizanin Newroz minasebeta herî muhim belkî ji bo Kurdayê di Adarê de. Fe di hemû jî dibin ku sedemek dewleta Tirk dîsa êrîşê xwe cuda bike lê ez naxwazim bi vî rengî binirxînim. Yanî Gotina we dawî em dixwazim bigirin demê me hinekî tijî dibe gotina we dawî. Gotina me dawî ez ê terkîz kim ser mijarê şaredariyê hinekî zêdetir. Em min berî hilbijartinekê diçin demek gelekî xweş em gelekî yan bê coş ber diçin. Her kes xwedî li vê derkeve, her kes dengê xwe bide, her kesê ku dixwaze rastî ji bo welatê xwe kar bike xwe hilbijêre. Ji ber ku ez dibînim vê demê hilbijartinek yanî dîrokî yanî ku bi rengekî ew qasî pîvanên demokrasî tê dihatin parastin ew qasî bi rengekî rastî ji bo xizmet baş bê kirin. Ji bo wê jî kesayetê heta niha rexnê wan hene dibînin dixwe dikarin Pirsgirêka çareser bikin, bibin bersiv ji bo gelê xwe, dikarin ji niha di haziriyê xwe bikin ji bo tevlî hilbijartina bibin û ji xwe demê hilbijartina de anha jî û herdem jî we bangê me hebin hetanî meha Nîsanê ku em xwedî li dengê xwe derkevin, dengê me wê cuda bike yanî tiştê ku em bixwazin wê pêk bînin, em ê bi dengê xwe pêk bînin û spas dikim. Bêrîvan Omer, Cîgira Hevserokatiya Yekîtiya Şaredariyên Kantona Cizîrê em spasiya hatin ku bûn mêvanê bername re ve. Spas xweş. Her wiha em spasiya birêz Xalid Bekir dikin her her çiqasî ku derfetî çênebû tevlî bernameyê bê lê bes em spasiya wî dikin. Her wiha temaşevan hêja em spasiya we jî dikin ku we li me temaşe kir heta vê saetê. Em vê digihan dawiya bername xwe ya reva heta bernameyekî dibînin nava xêr û xweşî.